Ji bo piştevaniya pêşmergehên Kurdistanê di barokên şerî de ka ew çawa xwîna xwe dikene qurbaniya xwe Kurdistanê, rojane welatî û rêxraw û dem û dezgehên hikûmî û hizbî radibin bi hewaka xwînbexşînê û rêxrawa Tilisqif bû desteberê komalayetî rabûn bi hewaka xwînbexşînê. احنا اختصاصي عن مساعدات انسانيه تنميه زراعيه عندنا ودا نخدم النازحين وهاي. Taybetmendiya min di viya vêharîkirina mirovî de ye û geşepana çandinê. Ew rêkxirawa me harîkariyên baweran pêşkêş dike. Her wisa me rolek heye bo piştevkirina hêzên pêşmergeyên qehreman ku ew nûket berevaniyê ji me dikin. Her wisa dê pêşkêşkirina harîkariyên berdewamê bo awaran heta du mahekê. Endamên Rêxrawa Navbirî dilxweşiya xwe dane diyarkirin û dîsan gotin evro pêşmergehên Kurdistanê berevaniyê ji me dikin, em jî wekû kêmtirîn tişt bikin bo wan ew jî xwîna xwe dibexşîn. Em evro yê hatîn wekû endamê Trîxilsqofê bo destberdariya. Tirîn tişt bikin bo wan ew jî xwîna xwe dibexşîn. Em evro yê hatîn wekû endamê Trîxilsqofê. Me hey ew jî li sengera de û şerî ew jî xwîna xwe bo me dirêjin divêt em jî çeka harîkariyê ji def me hebit. Em wekî rêkxirawa Telesqof ya xêrxwaziya bo awara bo her kesekî jî me divê em evro ke me divêtin xwîna xwe xwîna xwe pêşmerga çiko bergê li sengê xwîna xwe dirên bo me vêt em jî xwîna xwe birêjin bo heq xwe çawa bê harîkariya xwe harîkariya xwe bikeyn li vêrê. Belê em jî wekî xwebexşekî dixwe bike xînê bideyne bo pêşmergê kirine tevere ve jî kêmtirîn şiyanê me eve ne zêdetir me pê çênabît ku em tiştekê dî bo bikin heke lazim e me pitir bo pêşmergehî kiriba. Û hindî em bo pêşmergê bikin jî rastî geleka kêm em nagehîne şew tiştê ew me dikin em wê bikin. Herdem welatiyên Kurdistanê bi hemî pêkhatên xwe ve û piştî şerê digel terorîstên DAIŞ seredana bingehên xwînê dikin wekû piştaniyek bo pêşmergehên Kurdistanê xwîna xwe dibexşin. Bêrîvan Givarî Badînan Sat, Duhok.